Fuara Pirtûka ya Stenbolê roja dawiyê jî rojeke rengîn bû bû weşanger û nivîskarên Kurd jî. Eleqeya gelek delal û balkêş ji bo standa navenda zanistiyan ya Beşikçî jî hebû. Xwendekaran xelekek ya hezkirinê li dûra zanayê mezin Beşikçî pêk danî. Temenek dirêj li ber lêkolînên di heqê Kurd û Kurdistanê de. Gelek xwendevanan ji çavên xwe bawer nedikir ku vî mirovê di rengê dewrêşekê de ye, ev qas pirtûkên zanistî di heqê Kurdan û Kurdistanê de nivîsîne. Hunermendê hêja birader jî gelek kêfxweş bû ku li fuara Stenbolê ye. Ev pirtûka min ji helbestê min pêk tê. Gelek helbestê min ê nehatin weşandin, nebûne stran û hinek serbestin. Yek du meqale hene û hinek jî ê bijartene. Mesela wek şehîdek bênav in. Ew jî vir diweşandine. Bi navê swarê evînê din. Beriya me kem li Amedê bûn, wir jî alaqakî gelek mezin hebû. Em wek mala xwe bûn lê anan Stenbolê ne hepkî xwe xerîb dibînin. Lê wextê em dibînin alaqa li vê derê ne wek Amedeyê. Li Amedê tiştê me hêvî nedikir min dît. Alaqekî mezin hebûye, alaqekî mezin çêbûye. Vedî em dibin wê metirsiyag Kurd asîmile dibin û ji xwendinê dûr dikevin, zimanê xwe dûr dikevin. Ew ê hinkî bi mir şikest. Demek wejînik heye, hezkirin ji bo zimanê xwe heye, bo zimanê Kurdî heye. Do xortek bi navê Ferhat hat, teklîf kir ge em konsertkê li Stenbolê pêşkêş bikin di demê pêş din. Ya nîvê meha 12 an jî meha yekê sala 2020. Doktor Erdal Sîpan jî nivîskarê Pirtûka Tenduristiyê ya alîkariya destpêkê. Di vê babetê de xebata yekê ye li Bakurê welat. Alîkariya destpêkê ji bo na pêdiviyekê ser pêdiviyekê hate amadekirin. Baş e elerhekî mezin li hember Pirtûkê heye vê elerhê ji em kêfxweş kirin. Ji xwe çapa yekem di nava mehekî de qediya. Fuara Amedê Pirtûk piştî fuarê qediya nema ji xwe. Em bi çapa duyemîn em hatin fuara Stenbolê. Lê hinek ji ber ku qadeke xerîbe ji Kurdan ra dibêjin qey ev Pirtûk ji bo na xebatkarê tenduristiyê ji bo na tenduristvanan hatiye amadekirin lê ne wisa ev Pirtûk ji heft saliyê bigire heta heftê saliyê ji bo hemû Kurdan hatiye amadekirin ve ji ber ku alîkariya destpêkê ji bo her kesî her mirovî pêwîst e. Çi tecrübeyê te pêwîst dît ku tu pirtûkek wiha binivîsî ji ber ku doktorên Kurd pirin lê kes xwe naxin ben karek wiha. Bi rastî halê hazir di va şertê mecan da bi Kurdî nivîsandin be hem derxistin zehmet e, zehmet kêşiyeke mezin e. Ne ku ên Kurdî dizanin tûnenin hene jî lêbelê ber ku hinekî di vî warî de pirtûk jî kêmin, ferheng kêmin, terminolojî tûneyî bi rastî amadeyekirina va pirtûka ji ber vê yekê dijwar e, zehmet e. Yani vê zehmetiyê jî herkes tabî nikare bide berçavan yek jî motivasyonek divê. Yani ev bi salan e ez diqada ziman de xebata dimeşînim. Geh nivîskarî bi, wergervanî bi, pêşkêşî bi. Yani di domana demê re pêdiviyeke wiha derkete holê divê xebatê de tişta ku herî zêde zehmetiya herî zêde me kişand jî hêla terminolojiyê bû. Mesela dedî rewşa Kurdî ew qezna xerab biya. Yani Kurdî her kêliya jiyanê her beşa jiyanê de heke hebiya min ew zehmetî nedikêşa. Xebateke du salan e lê heşt mehê wê dawî bi şev bi ro eser xebitîm tunebûna terminolojiyê barê me giran kir. Mixabin ji xwe tişta ku barê me giran kir ew bû. Yani jêdek hemamet dibê yek çend heba pê de hemamet tune bû. Tunebûna jêderkekê çavkaniyekê jî bi rastî karê min hîn zehmettir kir. Xebateke wiha zanistî de hebûna jêderkê çavkaniyan berheman destê me re sivik dike. Rêviya me jî ew e ku êdî di her pîşewarî de pispor û zanayên Kurd berhemên xwe bi Kurdî binivîsin. Mihemed Sanrı, Kurdistan TV, İstanbul.